Sax be, gelek spas bo te. Qurban ez tiştek tenê dibêjim. Liqman em bi girî vekirin bîrê cara anîn bîra me. Belê rast. Bîra wan rojên xweş û şêrîn ku me derbas kirin rehmetiyê Hecî Mûsa re bi Miradê Kinê re bi wan dost û hevalên ezîz re bi rastî dil tijî zox û xwîn dibi gava mero gudariya xortê wek Luqman dike. Luqman dikare bi rehetî bibe pirek di navbera cîlê kevn û nuh de. Qisûrê efû kin eger carekê wilo. Rast e xebera te yî. Ne bi destê mirov e carekê hêstirek bê xwarê mirov bi esir e. Bi dengekî pir pîroz hate min neberak dengê Mirad, dengê Hecî Mûsa, dengê binemala Kinê, ew binemala pîroz ku Ewî got 400 sal ez dibêjim bêtirî 760 salî ye evê binemalê kelepûra kurdî li ser milê xwe ragirtiye. Em miletekî feqîrî, hejarî, bêkitêbî, bêqelemî, bênivîsînî, bêxwendin. Maşallah ji Xwedê re melayê me jî hemîşe xizmeta dijmina kiribûn, tim û tim ji ereba re nivîsîne. Museqefîn û rewşenbîrê di alemê êş û azarê miletê xwe nivîsîne, melayê di me çûne, museqefînê me mela bûn, kes dî tune bû. Belê rast. Mela jî çûye ji ereba re nivîsîye û ji Ehmed Şewqî bigire û vegere îca serdemê Selcûqiya û berî Selcûqiya û Memalîka û rewşenbîrê Kurda tim xizmeta xelkê kirine. Yanî di van serdemê talî de axir kes Yaşar Kemal bû ku Eflatûnekî qelema xwe bû lê ji kêr nivîsiye, ji ku miletê xwe re nenivîsiye. Vê taliyê gotiye ez Kurd im. He? Ehmed Şewqî vê taliyê gotiye ez Kurd im û gelek kesê dî ev ev barê hay pîroz li ser milê binemala kinêd menteqa Torê û Qamişlo û Amûdê û Hesiça û Dirbêsiyê hinek teban ne ew tenê ne lê evana Amûdek bû ji amûdê wê binema wê wî keleporê kurdî. Bawer ke Luqman ne tenê hêstirê min anîn, hêstirê dilê min jî anîn ji bo ku bîrê sala ewan serdemê xweş miletekî me yî berî î xweş Hecî Mûsa Xwedê rehma xwe lê bike. Hecî Mûsa di tembûra xwe de gelek însan Kirin şarezayê tembûrê û ez yek ji wan im. Ez heta vê lehzê jî dema ku stranek kurmancî lê dixim, straneka folklor meqamekî lê dixim, ez nikarim xwe ji medresa Hecî Mûsa bidim alî. Sidqe ne temelluqe û ne nîfaq e. Ez tija nîfaqê nizanim. Ez wê dibêjim a ku zemîrê min dibêje. Belê rast. Min bi silokor û ri pir dawistend, min pir tembûr lê dixist. Ewî digot, min digot kurê min ji min re sermeqam û rîş û tiliyê Hecî Mûsa lêxe. A, belê. Teb'an tembûra Hecî Mûsa û kek bavê welat ji bîr nek, kemaça Hecî Mûsa jî. Belê. Heta tu bêjî kemaçeke zelal û xweş bû. Ew dengê Miradoyî xweşî delal, kemaça wî ne wek a Hecî Mûsa quwet bû. Belê. Ez emir derbasî 63 sala bû, min tu min gelek dinya dît û ez gelek geriyam. Emir dirêj be înşallah. Tu kesî weke spas tu kesî wek Hecî Mûsa min nedî kemaçê bi zelalî bi xweşikî bêje. Rast. Vêca Luqmanê min dil delal ez çavê wî maç dikim, qubana çavê wî me û zarokê wî silav dikim û mala wî hema ez hêvî me Luqman ye's seyterê li ser neke. Hege cahilek carekê şaş bû, yek xwe kir hunermendekî ji 2002 û vir de û îtîraf bi Miradê Kinê û Hecî Mûsa nekir. Ez ne tenê karim bêjim ew ne hunermend e, ez karim bêjim ew tişkî ew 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 kesê ku li hunerê jî bûyî bela. Belê. Ew kesê ku xwelî bi serê hunerê jî werkiriye ji bo ku tiştik heye di kurdîtiyê de di kurmancîtiyê de meselekê dibêjin bavê welat. Belê rast. Dibê ê kevnê wî tune bin bi xwedê nihê wî jî tune bin. Yanî ê ku di strana xwe yî kevn de ne sobaya û melevan bê ew ebed nikarê nûjeniyê bike. Bala xwe bide ez mîsalek biçûk bidim mamoste Ciwan Haco li cem hunermendekî cê hurmetê ye. Staylê wî staylekî xerbî ye. Lê bala xwe bide di van salê talî de straneka Mirado got. Staylê Kemaçê got. Belê. Mêrik fêm kir û rewşenbîrê ciwan zanê ku ê kevnê wî tune bin nuhê wî tune. Ez hêviyê ji Luqmanê xwe yê delal dikim yek reca min jê heye. Xwe biteebîne ev stranê bav û kala li ser kasêta ê binemala kinê gotîn, ê Reşîd gotî, ê Eliyê Mehmed geleka gotine. Hewl bide ji ber bike bigihîne vî cîlê din. Çiku emanetekî pîroz e li ser ser milêt me ku Xwedê ku em ku em çûn bin axê ev emanetê winda bibe. Rast xebera te ye. Ez min dirêj kir qusûrê efû ke ez ê va pirsa jî bêjim. Dîrokê.